Bismillahirrahmanirrahim. Ev gundekî xirabe ye. Got wek kavil. Hûn ê dibînin gelî temaşevana. Sûretê Beqere ayeta 259 ew jî di derheqê gundekî hal û xiraba û qencek ji qencê Allah Teala di wî gundî re derbas dibe. Tê rîwayetkirin ku Hezretî Uzeyra Allahu alem. Mesela wî Allah Teala di Qur'ana pîroz de ji me re dibêje. Em ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Belê hûn ê dibînin çawa xanî berê qesir bûn. Xanî ne qedr û qîmet bûn. Însan di va de dijiyan. Niha ketine. Ser banê xwe ketine. Em nê dibînin. Em ji xwe re ji vana ders û îbret bistînin. Divê weke mesela wî yê wekû di ber gundekî de derbas bû ew kellezî merra ala qeryetin we hiye xawiyetun ala urûşiha ketibû ser banê xwe ser bingehê xwe temelê xwe wêran bûbûn bûbûne kabil ji qudreta Allah Teala ma ecêmayî Roma Qala got enna yuhyi hazihillahu ba'de mewtiha piştî mirina ehlê vî gundî wê Allah Teala sax bike. Ji xwe bawerî pê heye lê dixwaze ku hikmeta Allah Teala qudreta wî bi çavê xwe bîne. Allah Teala jî wî sed salî li wê derê mirand û peyre wî sax kir. Allah Teala jê pirsî got ma tu çiqasî sekiniya? Got rojekê yan hinek ji rojê ez sekinî me. Allah Teala got na. Got sed salê te na tu li virî. Leka li xwarina xwe mêzêne. Li va xwarina xwe mêzêne. Li xwarina xwe vexwarina xwe mêzêne got xira nebûne. Deyî li kerê xwe jî mêzêne. Kerê wî jî pêre bû. Miribû ew jî. Em ê te bikine ayet û nîşan û delîlek ji însanan re. De ji xwe re li hestiyê kerê xwe mêzêne. Bê çawa em ê wa hestiya peve bikin û em ê goşt li wa bikin. Çi zemanê ku Qudreta Allah Teala li ber çav dît. Got ez zanim qeweta Allah Teala bi hemû tiştî heye. Hêz û qeweta Allah Teala bi hemû tiştî heye. Ev jî Qur'aneka maşallah ku zaf ji zû bê çap ketiye. Kaxeza wê kevn e. Ew jî li mizgefta vî gundî bû me dît. Kabê çiqa Mislimana di vê Qur'anê de xwendiye. Maşallah. Em ji xwe ji vê de çi ders û îbret bistînin gelî temaşevana. Got Allah Teala karê miriya sax bike. Allah Teala ew mirandibû. Xwarina wî, vexwarina wî tiştek pê nehatibû. Xira nebûbû. Û kerê wî riziya bû. Ji pêr wî ve, ji pêr çavê wî ve Allah Teala ew hestî peve kirin. Ew hestî peve kirin û goşt li wa kir. Ji vê dê hate fehmê Got di pêş de wê gelek ders û îbret bi zanistî wê li serê wan nekirin. Mesela got xwarin û av xira nebûwa û ew hestî Allah Teala ew ker ew heywan sax kir ji pêr çavê wî ve. Baweriya me bi hemû tiştê heye. Tiştê ku Allah Teala gotibê baweriya me pê heye. Ehlê vî welatî wê çiqa. Tav pê re dîtin. Divê ava bikin ji bo xirabûnê ku xira bibin û biwelidin ji bo mirinê. Em ê biwelidin mirin pêşiya me ye û em ê ava bikin wê xira bibin. Tevê ti kes li va dira jiyan nekiriye. Maşallah. Maşallah dar netwal vadana bi sedsalana. Çiqa kevnare xuya dikin maşallah. Hûn ê dibînin gelî temaşevanan halê gund. Hûn ê dibînin çi xaniyek bû di wextê xwe de. Ez ser ji wan nemaye. Xira bûne, te bûne kavil. Ev jî camiya gund e. Ava hûn ê dibînin. Zamanekî insan di vir de dijiyan ev jî koxa. Maşallah. Hînika. Tev kevraya. Maşallah weke şikeftaya. A heywan di vir de tenduristiya wî ji we jî berf mal kin. Jî eser dûr de. Ev jî cihê ku mirîşk hêka dikin. Ev jî delavê ku heywan tê de êmê xwe kaya xwe bixwin. Ev jî cihê mirîşkayê ku hêka tê de bike. Wiha ev jî werqîl in. Maşallah. Tamam. Ev jî pêpelûkê wan bûn. Ey maşallah. Vallahi jî weke tifkê ya. Ewa. Ev tifka wan. Ketiya. Ey maşallah. Me çi qat ta pêre dîtina. Ev stûnekî zaf kevnare ye. Tam vê mezelkê mêzênin. Nav çiltê de hene. Ev jî cilê wan in. Li ber hiştine. Maşallah. Tişta bêxweyî a hal wê. Dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew kesê ku Quran di singa wî de nebe, di hiş û mîjiyê wî de Quran nebe, dibê weke maleke xirabe. A mesela ev e. Kafir Quran bi ware nîne, bawerî bi ware tune ye. A weke vê mala xirabe ne. A mala xirabe bê çilo ye. Kesê ku Quran pê re nebe wilo ye. Ev jî Quraneke zaf kevn e. Belê. Maşallah, maşallah. Mala me herî dawî qebr e. Qebr jî îstasyona axiretê ye, yan cennet yan cehennem. Allah Teala cenneta xwe ji me re bike nesîb û me muhafaza bike ji agirê cehennemê. Amîn.